Bismillahirrahmanirrahim di heqê pêxemberê Xwedê de ayetên Qur'anê. Qul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullah ve yeğfir lekum zunûbekum wellâhu gafûrur rahîm. Pêxemberê min bibêje, Eger hûn ji Xweda hez dikin, li pey min werin ku Xweda jî ji we hez bike û gunehên we bibexşîne. Xweda zêde Gafûr û pir Rehîm e. Qul eti'ullahe we'r-resûl fe in tewellew fe innallahe la yuhibbul kafirîn. Pêxemberê min, bibêje, îtaeta Xwedê û pêxemberê wî bikin. Eger ew berê xwe jê vegerînin, bila baş bizanbin ku Xweda ji kafiran hez nake. Ve men ye'sillahe ve resûlehu ve yete'edde hudûdehu yudxilhu naren xaliden fîha ve lehu ezabun muhîn. Kesê bêemriya Xwedê û pêxemberê wî bike û ji sinorê wî derbas bibe, Xweda dê wî bixe agir. Tim û tim ê tê de bimîne û ezabekê bi zillet ji bo wî heye. Ya eyyuhellezîne âmenû atî'ullâhe ve atî'ur-resûl ve ulil emri minkum fe in tenâze'tum fî şey'in ferudduhu ilallâh ve'r-resûl in kuntum tu'minûne billâhi vel yevmil âxir zâlike xeyrû ve ehsenû te'wîlâ. Ey ew kesên bawerî anîne! Îtaeta Xwedê û pêxemberê wî û rêberên xwe bikin. Ger di tiştekê de hûn bikevin dualîtiyê, îxtîlafê, ku we bawerî bi Xwedê û roja axîretê anîbe, wî tiştî bizivrînin bal Xweda û pêxemberê wî. Ev ji we re çêtir e û dawiyeka aqûbeteka baştir e. Wema erselna min resûlin illa liyuta'a biiznillah. Welew ennehum iz zalemû enfusehum câûke festagferullâhe westagfere lehumur-resûl lewecedullâhe tewwâben rahîmâ. Me her pêxember ji bo ku bi destûra Xwedê ji wan re îtaet bê kirin şandiye. Ger wextê wan li nefsa xwe zilm dikir bihatana ba te û ji Xweda daxwaziya bexşandinê kiribûna û pêxember jî ji bo wan daxwaziya bexşandinê bikira, dê bidîtana ku Xweda tobeyan zehf qebûl dike û rehîm e. Leqed câekum rasûlun min enfusikum ezîzun aleyhî mâ anittum herîsun aleykum herîsun aleykum bil mu'minîne reûfur rehîm. Bêşik pêxemberekê ji we bi xwe hêja û bi rûmet ji we re hatiye. Tengasî û zehmetiya ku we diêşîne jê re giran tê. Li ser we ew dilxwaz e. Ji bo bawermendan ew bi şefqet û dilovîn e. Innema kâne qewlel mu'minîne izâ du'û ilallâhi ve rasûlî liyehkume beynehum en yeqûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu ve yexşellâhe ve yettekî fe ulâike humul faîzûn. Gava ku bal Xweda û pêxemberê wî ve bêne dawetkirin, qena ku di navbera wan de hukm bike, gotina layiqê bawermendan ew e ku tenê bibêjin, Me seh kir û me îtaet kir, me biya wî kir. Ha ev in yên hem li cîhanê hem jî li axîretê serfîraz. Her kî ku bi ya Xwedê û pêxemberê wî bike, ji ezabê Xwedayê xwe bitirse û xwe ji heramiyan parêze ha ev in yên ku ji ezabê Xwedê xilas dibin. Ya weyleta leytenî lem ettexiz fulanen xelîla ve yewme ye'addu'z-zalimu ala yedeyhi yeqûlu yeqûlu ya leytenî ittexeztu me'er-resûlî sebîla. Wê rojê cewrkar, zalim, her du destên xwe gez dike û wiha dibêje, Xwezî min rêya pêxember bigirta. Çi bû hat serê min, xwezî min filan kes ji xwe re nekiribûna heval. Leqed kâne lekum fî Rasûlillâhi uswetun hesenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âxir ve zekerallâhe kesîra. Bêşek di pêxemberê Xweda de ji we re, ji wan kesan re ku hêviya dîtina Xwedê û roja qiyametê dikin û Xweda zikir dikin minakeka, mîsaleka, baş heye. Huwellezî ersele rasûlehu bilhuda ve dînil heqqi liyuzhirehu ale'd-dîni kullih welew kerihel muşrikûn. Xwedayê yê ku qasidê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bi hîdayet û bi dînê heq şandiye. Pêxemberê xwe şandiye qena dînê xwe yê heq bixe ser hemû dînên pûç. Ku xweşê pûtperest û muşrîkan newe jî ê Xweda dînê xwe bi ser bixe. Huvellezî be'ese fil ummiyîne rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtih ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme ve în kânû min qablu lefî dalalin mubîn. Xwedayê yê ku di nav nexwandeyan de pêxemberekî ji wan bi xwe şandiye ku ji wan re ayetên Xweda, Quranê bixwîne, wan şirkê û exlaqên riswayî paqij bike û wan hînê kitabê, Quranê bike û hikmetê bike. Hal ev e ku ew berê ku berê pêxemberê ku ji wan re hatiye şandin di nava rêşaşiyeka eşkere de bûn. Ya eyyuhen nebiyyu inna erselnake şahiden ve mubeşşiren ve nezîra. Ey pêxember! Bi rastî me tu wek şahîd, wek mizgînber, wek hişyarker şandiye. Sadaqallahul azîm. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.